قۆناغا نو کژعالیê serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli ve hate destpêkirin û rêberê PKK Abdullah Öcalan lê xwedî derket niha rojeveke sereke ya partiyên Kurdî ye. Beşek ji partiyên Kurdî di wê baweriyê de ne ku gerçek bêdeng bibin dê siyaseta sivîl û demokratîk zêdetir bi pêş bikeve. Li gorî Hekparê bêdengkirina çekan di berjewendiyê Kurdan de ye. Salan em dibêjin bila çek ji holê rabe ku kesên siyasî û sivîl û demokrasî bi awayekî rehet li qada Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê siyaseta xwe bimeşîne. Di vî warî de em palpiştin. Yani em dixwazin bila çek bêdeng be yan bêdayîn tiştekî baş e ji bo me. Li gorî rêveberên Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK jî danîn an jî bêdengkirina çekan dê dewletê neçar bihêle ku di destûra bingehîn de mafên Kurdan nas bike. Xwestinê me lezgînî da ew ne em dawa zimanê xwe perwerdê dikin, fermayetî dikin, mekezagona nû da em bêjne wek Kurd bên naskirin, mafê wan bê berçav, civaka Tirkiyeyê bê qanîkirin, em bêjne bû 40-50 sala navê cîûberê me hatiye gohrandin, ev wek hafıza me ye, ew bê gohrandin wê dewlet henga wan bavêje em duê qenaetê dane. Li gorî rêveberên Partiya Welatparêzên Kurdistanê PKK jî bêdengkirina çekan dê rê li ber çareserkirina pirsa Kurd veke. Di demên salên 2013-14 da ew dema pêvajoya aştiyê herçive navê wê. Di wê demê da dema ku şer sekinî û çek sekinîn bêdeng bûn. Wê demê jî siyaseta Kurd di her awayî da pêş de çû. Divê ku em wî bidin berçav, ev yanê wê gavek wisa bê avêtin, ew ê rê li ber çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê veke. Çavê hemû siyasiyan niha li banga rêberê PKK Abdullah Öcalan e. Lê hêj nediyare ka Öcalan dê kengê bang bike û di banga xwe de çi bixwaze. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.